Mamoste çawa yê? Tu baş inşallah. Kal tenîşte rûnê. Tu çi karî dike? Xwe dilbîn. Tu dînê mutsalihînê? Eywa. Ma kahrebe hey heta ku alem ava xwe dagire. Kahreba çi? Ama a em bêra be a xeta nîzam. Bêra ji xwe ewana bûne eyn Allah. Ji bo çi wê wilo bikin? Qey ew jî bi dolar dişxulin. Çilo yanî ka bêj bê çi êşa te yê ji mir bêj. Çi êşa min? Yanî însan li vê de şexîl bi destê xwe karê 2000 wereqe heqê an pê ra bide. Uca wê çi bixwe? Wê çi li xwe ke? Wê çi serf bike? He? Kabû çi? Û kahreba dişxule ma tê bir bike re. Li êvarî. A nîzam. Li êvarî tenê. Piştî saet 12. Piştî saet 12 gelek hene îstîfadeyê jê nakin. Ji xeynî ji ber re dar ne lazim. Ya hinek hene, hinek hene îca yê di malê xwe dirazên, di hundir û dil ber kondîşin. Ew ji wan re çêbûne, ji tebeqa istiqratî re anîne. Te fêm kir? Kondîşinê xwe pêxînin û rakevin.